Em dixwazin behsa xwesteka dil bikin. Ka Xwedê Teala di derheqê wan kesê ku nefsa xwe xwesteka dilê xwe ji xwe re kirine îlah. Li pey qanûna Xwedê naçin, dilê wan çi bixwaze ku wê dikin. Ka Xwedê Teala Çi gotiya em ê hinek ayeta derheqê wê de bêjin. Ji sûretê Beqera ayeta 120. Sûretê Beqera ayet 120. Bismillahirrahmanirrahim. Welen tarza ankel yehudu welen nasara. Ne Yehudî û ne Filih ti carî ji te razî nabin ya Muhammed. Heta tettebi'a milletehum. Heta ku tu nedê pey dînê wan, pey bîr û baweriya wan, tu li pey milletê wan, millet mana dîn. Heta tu li pey qanûna wan neçê, ev Yehûdî û File ji te razî nabin ya Muhammed. Keyfa filaha, keyfa Yehûdiya wê kengî ji te re were ya Muhammed? Wexta ku tu ji dev qanûna min şerîeta min berdê û tu herê li pey dînê wan, qanûnê wan, tu herê hingî wê keyfa wan ji te re were. Wekî din ji te razî nabin. Îdî Xwe Teala vê ji Muhammed re, ji pêxemberê xwe re dibêje, ne goya yanî behsa wî tenê dike. Îdî behsa mislimana, ummeta wî, behsa wî jî dike. Yanî gelî mislimana. Gelî bawermenda, gelî ummeta Muhammed aleyhî selatu weselam. Win heta dev ji dînê Xuda û şopa Muhammed dînê Îslamê win dev jê neberdin û neçin pey qanûnê fileh û Yehûdiya win neçin keyfa va fileh û Yehûdiya ji were nayê. Niha dewletê Ewropayê hemû fileh in. Yehûdiyê Îsraîl ev her du kengî wê hej misilmana bikin, wê kengî ji misilmana razî bin, kengî misilmana dev ji dînê xwe qera û çûn qanûnê Ewropayê anîn wê hingî keyfa wa ji warê werê. Ma niha misilmana ne wilo kiriye. Ev 200 sala Misilmana ê Rojhilata Navîn qanûna Rebbilalemîn Quran ji nav xwe rakirina. Yanî ne ku mana Quran di mala wa de nîna, Quran li welatê wa nîna. Quran heye lê hukmê wê nîna. Quran di nav wa de ne anayasa ye, ne qanûn û nîzam e, ne şerîet e. Qanûn bi çi ye? Demokrasî ye. Layıqlıqa, komunîzma, sosyalîzmiya, Îstanbul Sözleşmeya, qanûnê Ewropayê ne. Ewropa dibê heta ez we têxime nava xwe de, ez we jî têxime nav Yekîtiya Ewropayê de filan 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 qanûnê divê ku hûn di meclisê xwe de derbas bikin. Ji xwe me qanûnê we anîna lê weke hê tiştikî bêhna îslamê ji me tê. Êdî divê heta ku hûn bi timamî û nebine weke me em ji we razî nabin. Ev ji roja ku NATO çêbûye, Birleşmiş Milletler çêbûye, dewletê Rojhilata Navîn, dewletê ku dibe misilman in hemû di binê NATOyê de ne. Qanûnê Îswîçra, ê Fransayê, layîqliqa wan, komunîzma wan, sosyalîzmiya wan anîne nav xwe de. Lê belê hê jî weke tiştikî ji bo ku bêhna îslamê, esera îslamê heye, hê jî fileh û yehûdî bi timametî hê ji wan razî nebûne. Kengî ku êdî bi timamî Bêhna îslamê û rengê îslamê di me de nema, êdî hingî wê fileh û yehûdî we ji we razî bin. Naxwe gelî misilmana vê ayetê divê ku em lê hişyar bibin. Tu çi bikê fileh û yehûdî keyfa wa ji te re nayê. Heta tu li pey dînê wan neçî û xilas. Ha. Qul tu bêje ya Muhammed ji wa re Inne hudallahî huwel huda. Hîdayet hîdayeta Xuda ye. Ne ya we fileh û Yehûdiya ye. Fileh û Yehûdî dawa çil te dikin bê were li pey dînê me, li pey şopa me here. Niha qanûnê dewletê Ewropayê jî ji va dewletê Mislimana re dibê çi? Dibê qanûnê me, demokrasiya me, layîqliqa me, komunîzma, sosyalîzmiya me, Îstanbul Sözleşmiya me dibê qebûl bikin. Qanûnê me Hûn ê êne nav xwe de vê daxwaziyê dikin. Êdî ji wan re bêje ya Muhammed. Dibê ku naxwe Misliman jî bêjin. Hîdayet hîdayeta Xuda ye. Riya rast riya Xuda ye, ne riya Ewropayê ye, ne riya komûnîzmê, sosyalîzmê û layîqliqê û demokrasiyê û Îstanbul Sözleşme ye. Weleîn ittebe'te ehwaehum Ya Muhammed heke tu li pey şopa wan tu herê. Yanî ji xwe Muhammed haşa yanî li pey şopa wan naçê. Yanî Pêxember aleyhissalatu vesselam ji xwe bi ya filah û Yehûdiyan nakê. Lê yanî Xwedê Teala vê wilo dibêje deqen em fehm bikin. Bi ya Muhammed heger tu li pey xwesteka dilê wan herê, ba'dellezî caeke minel ilmî, piştî vî ilmê ku ji te re hatî yanî piştî vê wehyê, piştî vê Quranê, piştî vê kîtaba ku ji te re hatî, û wê tu li pey xwesteka dilê van filaha û Yehûdiya herê, Ma leke mînellahî min welîyyin wela nasîr. Ji te re ji xeyrî Xuda ti dostekî te û ti alîkarvanekî te nîne. Yanî wextê ku tu li pey xwesteka dilê te herê, xwesteka dilê van filah û Yehûdiya te herê, wê Xwe Teala xezebê li te bike, wê Xwe Teala te Bêxê cehenemê de û kes nikare te ji wî agirê cehenemê jî ji Xuda pê ve ti alîkarvanê te neynin. Ê na halê hazir me Misliman e me biya vê ayetê me kiriye an na ji xwe ev ayet me ji bîr kiriye. Ev ayet alimê îslamê nabêjin ne li ser televîzyona ne di camiya de nabêjin heke wiha ji xwe re Salê carê wextê ku heyvê carekê xitmê Quranê dixwînin hingî mecbûrî ser vê ayetê re tên lê vê ayetê heq e ku alimê îslamê her tim li her meydanê li her deverê li her camiya ku mizgeft wekî ku mala Xuda ye heq li ser her camiyê û li her televîzyonê û ji pêr her serok û mezinê dinyayê ve heq e ku vê ayetê bêjin. Bê fillah û yehûdî mezin Xwedê Teala dibêje welen terza enkel yehûdû welen nesara. Ne yehûdî û ne fillah ji te razî nabin. Keyfa wan ji te re nayê heta ku tu li pey dînê wan neçî. Ê halê hazir dewletê Rojhilata Navî dewletê ku miletê wê Misliman halê hazir serokê wan mezinê wan ne diçin qanûnê Ewropayê tênin ji miletê xwe re. Dewletê Rojhilata Navîn, dewletê Misliman e, serok û mezinê wan hemû diçin qanûnê Ewropayê, qanûnê Amerîka û Îsraîlê, layîqliqa wan demokrasiya wa komûnîzmiya, sosyalîzmiya wa anîne nav xwe de kirine anayasa û ji miletê xwe bi zorê vê qanûnê dine meşandin, qanûnê Ewropayê. Ya heke hûn Misliman in hûn çima diçin qanûnê Ewropayê têne ji miletê xwe re? Qanûna Rebbil Alemîn e, vayê qanûna Xwedê ye. Qanûna Xwedê bikine hakim. Çima hûn diçin qanûnê Ewropayê têne dikine hakim? Ê alimê İslamê vê ayetê nabêjin. Alimê İslamê kîjan ayetê dibêjin? Ayeta behsa li mêjê, rojiyê, paqijiyê, qurbanê, heqê cîrantiyê, paqijî. Van ayeta tênin. Tamam em ê van ayeta jî mecbûr em bêjin. Bê xwe Teala çi gotiya em ê wan ayeta hemû a bêjin. Lê belê van ayeta jî bêje. Çima tu van ayeta nabêjî? Ev ayet çima nayêne gotin? Ji xwe ji bo ku nehatine gotin em di vî halî de ne. Ji bo ku evan ayeta nehatine gotin Me Mislimana serokê dewletê Rojhilata Navî ji bo ku dev ji van ayeta berdaye êdî îro Xwedê Teala jî kafir musaletî ser serê me kirine û Xwedê Teala em xwe bi xwe berdane nav hev de bi vî hawayî Xwedê Teala cezayê me ji me dê standin. Me ceza dike. Me dev ji kitabê qera, me dev ji kitaba Xwedê Teala qera, êdî Xwedê Teala ji me bi destê va kafira û va zalima Xwedê Teala me ceza dike.